Dem baş, ez Mehdî me û ez dixwazim dest bi perwerdehiya JavaScriptê bikim. JavaScript yek ji zimanên mehbûb û populer e ku ji bo web developmentê û gelek warên din tê bikaranîn. Gelek malperên bi nav û deng yên dinyayê bi JavaScriptê hatine nivîsîn. JavaScript berê tenê ji bo front-endê dihat bikaranîn lê piştî demekê hinek taybetî lê hatin zêdekirin ku niha em dikarin JavaScriptê ji bo sazkirina aplîkasyonan û ji bo backendê, aliyê serverê û gelek warê din bi kar bînin û bixebitînin. Di serî de zimanê JavaScriptê ji bo front-endê dihate bikaranîn, yanî li kêlega CSS û HTMLê JavaScript jî dihat bikaranîn ku hinek fonksiyonan yan jî hereketan li elementên HTMLê zêde bikin. Lê piştî demekê hinek taybetî li zimanê JavaScriptê hatin zêdekirin û JavaScript pêş ket, niha em dikarin JavaScriptê li aliyê serverê yan backendê jî bikar bînin. Her wisa ji bo sazkirin yan jî nivîsîna aplîkasyonên Android û iOSê jî em dikarin JavaScriptê bikar bînin û her wisa gelek warê din wek sazkirina aplîkasyonên desktopê û lîstikan û gelek tiştê din dikarin bi zimanê JavaScriptê werin nivîsîn. Eger bê bîra we di mijara HTML û CSSê de min got dema ku em bixwazin qalibeka webê amade bikin yan jî rûpelekê amade bikin, Biriya HTMLê em qalibê amade dikin, paşê biriya CSSê em dikarin qaliba xwe bixemilînin yan jî stylan lê zêde bikin. Piştî wê jî em dikarin biriya JavaScriptê hinek fonksiyonan yan jî hereketê li elementê xwe bar bikin yan jî em elementê xwe biguherînin yan jî CSSên xwe biriya JavaScriptê bi awayekî dînamîk biguherînin. Ji bo vê kursê ez dîsa materyalên malpera W3 School bi kar tînim li vê derê di beşa JavaScriptê de. Em herin ser beşa JavaScriptê û li vê derê jî destpêka wê li vê derê ye. Em dikarin bibînin ka JavaScript çawa dikare alîkariya me bike ji bo ku em websaytên xwe yan jî malperên xwe bi awayekî înteraktîv ava bikin. Ez lînka vê malperê jî li bin vîdeoyê belav dikim. Hûn dikarin paşê bi xwe werin ser malperê û lê binêrin û bi xwe bixwînin. Li vê derê gotiye JavaScript dikare naveroka HTMLa me biguherîne. Wek mînak em dikarin li vir bitekînin. Kodên ku li vê derê xwe ya dikin, ji bilî vê xetê ez bawer im êdî hûn vê nas bikin ji ber ku me bi hev re di mijara HTML û CSSê de gelek caran ev tişt nivîsîne. Ev xet jî ji bo me nû ye ji ber ku êdî em derbasî JavaScriptê bûne. Niha li vê derê dibêje ku JavaScript dikare çi bike? Li xeta binî gotiye JavaScript dikare naveroka HTMLê biguherîne. Heger em li ser vê batinê yan jî dukmeyê bitekînin, em dibînin ku metna me hate guhertin. Yanî bi riya JavaScriptê me naveroka elementa xwe guherand. Li vê derê elementek me heye bi navê p yan jî paragraf, IDyek xwe heye bi navê demo. Paşê me bi riya JavaScriptê ev ID hilbijartiye li vê derê. Me gotiye dema ku bikarêner li ser vê dukmeyê yan jî batinê klîk kir, bila metna hundirê vê elementê were guhertin. Yanî bi vî rengî. Carek din em ran bikin. Li vê derê niha ev tekst xwe ya dike. Dema ku em li ser viya bitekînin, JavaScriptê vê tekstê ji vê derê radike û teksta ku li vê derê me terîf kiriye li şûna wê datîne. Yanî bi vî rengî. Ev nimûneyek ji karmendiya JavaScriptê bû. Mînakeke din, JavaScript her wisa dikare naveroka attributên HTMLê jî biguherîne. Wek mînak, li vê derê carek din em li vê mînakê binêrin. Li vir lampeyek heye, heger em li ser vê buttonê klîk bikin, vê dikeve û heger li ser vî em bitekînin, ditemire. Li vê derê elementeka me heye ku attributa sourceê li vir heye, çavkanî wek wêneyek xwe ya dike li vê derê ku me jê re terîf kiriye, ev wek pêşferz e yan jî default e. Yanî rengê viya niha gewr e li vê derê xwe ya dike. Dema ku em li ser vê buttonê bitekînin, JavaScriptê vê IDyê digire, yanî vê IDyê li vê derê digire, IDya ku me ji bo imagea xwe terîf kiriye li vê derê, JavaScript vê ya digire û hundirê wê, hundirê sourceê diguherîne, yanî wêneyek din li vê derê datîne, yanî li cihê vê wêneyê, vê wêneyê datîne, bi vî rengî jî ji ber ku rengê vê wêneyê zer e, em li vê derê rengê zer dibînin. Her wisa dema ku em bixwazin lampeya xwe bigirin yan jî bitemirînin, dema ku em li ser vê buttonê klîk bikin, reng tê guhertin ji ber ku carek din li vê derê JavaScript vê IDyê yanî vê elementê digire, li vir sourcea wê diguherîne yanî wêneya wê diguherîne û wêneya gewr li cihê wêneya zer datîne. Em herin mînakeka din binêrin. JavaScript her wisa dikare stylên CSSê jî biguherîne. Yanî li vê derê stylek heye wek mînak. Em carek din li nimûneyê binêrin. Li vir paragrafek heye. Niha em bi riya JavaScriptê dikarin vê paragrafê hilbijêrin yan jî vê IDyê hilbijêrin. Piştî wê em stylên wê biguherînin yan jî xemlûrefşên wê biguherînin. Wek mînak li vê derê mezinbûna fontê hatiye guhertin. Eger em li ser viya bitekînin divê ev tekst mezin were xweyakirin. Em dibînin ku JavaScript çawa dikare stylên me jî biguherîne. Her wisa bi riya JavaScriptê em dikarin hinek elementan veşêrin yan jî jê bibin. Dîsa em herin ser mînakê. Li vê derê mînakek me heye. Niha em dikarin vê elementê hilbijêrin, bi riya JavaScriptê hilbijêrin. IDya wê demo ye. Piştî wê jî em bêjin bila displaya wê none be yan jî were veşartin. Dema em li ser viya. Bitekînin, em dibînin ku elementa me êdî jê çû û xuya nake. Ev tiştên ku me bi hev re dîtin çend nimûne ji karmendiyên JavaScriptê bûn. Helbet gelek fonksiyonê din jî hene ku em ê bi hev re hîn bibin û ji bîr nekin JavaScript yek ji zimanên herî populer e li dinyayê û gelek websaytên bi nav û dengê dinyayê bi zimanê JavaScriptê hatine nivîsîn û heger em bi awayekî rêk û pêk JavaScriptê hîn bibin em dikarin karekî baş peyda bikin û di gelek kompaniyan de bixebitin. Di van dersan de ez hewl didim mijarên HTML û CSS'ê jî bi awayekî hêsan carek din şirove bikim lê dixwazim bînim bîra we beriya vê kursê kurseka din me amade kiriye li ser YouTube'ê. Li vê derê gelek mijarên girîng yên HTML û CSS'ê berê wek vîdeo min amade kirine hûn dikarin vina binêrin û pêşve biçin. Gelek spas ji bo hevrêtiya we, eger ev mijar bi dilê we ne, ji kerema xwe kanala min bişopînin û her wisa parve bikin bila bigihîje destê gelek kesên din jî.